جارنا هنا كومنت شمر تين كو جو نزانن يعني نزانن برسبي بدن او يعني و كني خو بوزي مبكن كني خو بوري كچلبونا مبكن يا كني خو ب گوزليكي مبكن بدفي مبكن افتشتنولو هن يعني كاري بكارا يعني كاري نزانن شوا ببلغة بدليل بمنطق بعقل ورن بعاقبن فرصابكن و إيلي شي شخصي ببكن هجي بيجن دناف خود ابنو جيهاشنو يعني شفات مبات ايواني كو وبحصة جلي متكن يعني تزال اجوانا ريتش بيش اتشاني تيجابن از بحصات شتكن او بحصات شتكن اتش حالي دم او ش حالي دنا از بحصا شو وديت انا كاشخور لبي درشمة هاني بنرن وديت بزمانê Ingilîzî danî yanî Amerîka û NATO dustê xwe ji ser Kurdistanê rakin, dustê xwe ji ser Rojhilata Navîn rakin. Dikeve eqila, dikeve mejiyê we ev tiştê hanê? Çûne bîroya xwe li Amerîka vekirine, kontaktê bi Amerîkîya re dikin, NATO û kapîtalîzma modernîte pere û sîlah didiwan li Rojavayê Kurdistanê, hema berpirsekî Amerîkî wilo daxuyaniyekî bê ji em ê ji Rojava vekişin, direelin wilo ditirsin. Bang li Amerîka rexne dikin dibê çima hûn me ji Tirkan naparêzin, çima hûn me ji Tirkan naparêzin. Yanî tiştê ku PKK tê de yî hemû niha divê rewşa dawît li Rojavayê Kurdistanê bi xêr û qenciya NATO û Amerîkayê. Amerîka bi xêra Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ev petrola han, ev gaza han, ev xêra han, ev diriyê hanê ji PKK re vebîye û PKK di nav de digevize. Bi xêra NATO û Amerîka. û ji çî derdikevin di meşa de Amerîka distê xwe ji ser ne tenê Kurdistanê û Rojhilata Navîn distê xwe rakin. Yew em çi bêjin? Em çi bêjin? Em bêjin PKK distê xwe ji ser Rojava û şer Başûrê Kurdistanê rakin. Em vê dibêjin û yanî wija hûn tew bi xêra Amerîka hûn di vî halê han ketine vî halê hanê. û ji tew Amerîka rabe yanî hûn hatin kenê xwe û derewê xwe li kî dikin? Evê ku vê pankarta hanê vê diruşmeya hanê bi zimanê Ingilîzî di vê meşa hanê de heldayê. Yani qey ev ya boçî wilo li ber derbas nebî, negotiye ev ya çi? Ev çi ehmeqî ye? Em sîlah û pere ji Amerîka distînin. Em PKK xwe çirandiye, xwe dirandiye, xwe bi Amerîkîya bide qebûl kirin. Ji çî hûn hatîbin dibêjin wela destê xwe û lingê xwe û nizanim yanî wela carna apoçî wilo bi vî halê hanê, bi vî karê hanê êdî dihêre merov ji cilê xwe derkeve. Ya ev çi nivana? Nivana şit xwin. Ya ev çi mejî? An ez wilo serê apoçiya wilo ez vekim ez binêrkim ke çi tê de yî? Yani di textik û bi zimanekî zîngarî yani têlikekê têlik mêlikê zîngarî be ev çi mejî ye? Ev çi mejî bi çi eqilî wilo derdikevin meydana û ja tilîliya wan û ji bo serokê newewî de ketine meydana daketine qada û li çepka dixin û tilîlî ev kesek nabêje ji van porkurê hanê ala yani hûn behsa serokê xwe di zindanê dikin. Ev tilîliyê we ji bo çi ne? Ev tilîliyê we ji bo çi ne? Yani hûn dixwazin abo di zindanê de bimîne yan hûn derketine protest hûn rewşa abo protesto dikin. Hûn dixwazin abo derkeve. Abo qaşo
ضحالكي ربند بيتا ودرزي حالتي نما رحتي نما يشرمو هستيه حالي أبو نمايه سروكي نووي أفلير ليرا وغفتي ليه وش بوچنه يعني أنا ولو ناكوكي تشلشكي أنا ولو حالي أبو چيا لا تشابك يا تذكر صافي بك تشرياي بدرياي تدفر بينا بك نامش تدفر بينا دك دي صادقته وددره ودتشر أفكشيه كزك وره جمر في روشا هاني شروفه بكش بو خودي هوارا خودي روشا أبو چيا مرا شناغي ليبك ميديا وان بوليتيكا وان شري وان سياسة وان اف شي اف شي حالة يعني د يعني خوزياج مرا خودير فرويد جيغوري رابانا وفي روشيج مر روشا بكيكي مر شرو إيريك فروم بخاتانا وجمر روشا بكيكي سوسيولوجي بيسيكولوجي جمر شرو بكرانا بلكي ما تشكش بكيكي فين بكرانا